Bînerên birêz ev dem û hemû demên we bi xêr. Şoreşa Sûriyê heşt meh ser re derbas bûn, şoreş yan serhildan yan çi navî lê dikin lê bikin. Bi hezaran qurbanî û birîndar, bi hezaran kesên derbider. Piştî heşt mehan şoreşa Sûriyê gihîşte çi qadeyê? Opozisyona Ereb nêrîna wan beramber Kurdê Sûriye çi ye? Opozisyona Kurd, Tevgera Azadîxwaza Kurd li hev e yan ne li hev e? Encumena Niştimaniya Sûrî cihê wê di opozisyonê de çi ye, bi çi karî radibe, kêmasiyê wê û başiyê wê çi ne? Mêvanê programa me îro Doktor Abdulbasit Seyda ye, niştecihê bajarê Uppsala Swêdê, akademîker û endamê Encumena Niştimaniya Sûrî. Kak Abdulbasit tu bi xêr hatî programa me. Ser çava spas û silav ji temaşevanê hêja re. Kak Abdulbasit pirsa hane herî girîng riya îro, piştî heşt meh ji şoreşê yan ji serhildanê û ewqas qurbanî, şoreş gihîşte çi qadeyê? Şoreş gihîştiye wê nuqta ku veger êdî nema bi vê rejîmê hanê re. Yanî anaka piştî hevqende qurbanî wek te kerem kir, yanî ew bi xwe hejmar dibêjin 3000 e li gor texmînê me ji wilo bi gelkî bêtir e. Bi hezara ê ku girtî hene û ê ku welat terk kirin û ê ku xwe veşartin û ê birîndar in. Yanî miletê Sûrî biryara xwe dayî ku ew hew vedigere di vê mesela hanê de. Rast e zehmetî ye, kuştin heye, her roj çewsandin heye lê belê vî miletî ew perda tirsê qetandiye û ji niv de Hew vedigere. Yanî ev rejîma hanê te dî gelek reforma dixwaze ku bide xuyanîkirin ku va ez dikim. Lê belê giş bawer in ku ev rejîma hanê gelekî şarezayî ku wan reforma bê mane bike û tim û tim jê re girîng e ku hey berdewam bi di desthilatiya welat de. Lê rast na cenabê te kerem kir, lê ji alî din de tê gotin, rejîm dibêje bi milyona bi me re hene, rejîm dibêje em geranta kêmnetew û kêmayînan in û ev ê hanê jî çend hezar kesên li vir li wir radibin, hûn çi dibêjin ji vê meseleyê? Rast e, yanî rejîm vê tiştê dibêje, lê belê ne me'neya xwe çi tiştê rejîm dibêje rast e û ya di dijê xwe de ye. Yanî aneka opozîsyon li Sûriyê em karin bêjin bi sê renga ye. Rengek jê hene ev partiyê ê rêxistinê ku naskirî ne çi di nav ereba de be çi di nav kurda de be ev ê ku lo dîrokek wan heye û rolek wan ê girîng jî heye lê belê yanî îro rewşa wan gelekî tev li cadê nebûne wek vanê din û dû re ev wek bêjin tevgerê ciwana çêbûne ev ê tensîqiyata wana di nav ereba de û di nav kurda de ew îro ku dadikevin cadê û çalakiya dikin û opozîsyonek din mezin heye a bêdeng. A bêdeng a ku li rewşê dinere kanî bê wê bi ku dihere berê wê. Evaya bawer nakim kes ji vana ku dixwaze ku ev rejîm bimîne. Lê belê gelek sebeb hene carna ev opozisyona bêdeng yanî nikare wek vanê din ku çalak be. Û ji alîkî din jî gelek hene ê ku hinekî berjewendiyê wê bi vî rejîma hanê re hene. Ev rejîma han ew bi xwe yê anaka ku em wek bêjin xelkê Sûrî no em dizanin ku miletê Sûrî giş kiriye hemberî hevdu. Kurd ji ereba tirsandine, ereb ji kurda tirsandine, mesîhî ji bisilmana tirsandine, bisilman ji mesîhiya tirsandine, elewî ji sunniya tirsandine, sunnî ji elewiya tirsandine yanî di vê meselê de dişixule. Ana dixwaze bidin xuyanîkirin ku binir sibê ku guhertinek li Sûrî çêbibe, ev guhertin Wê Ixwanmislimîn bên, wê bisilman bên, wê rewş xerab bibe. Dixwaze ku vê nimûneyê hanê ku bide xelkê ku xelkê bê bitirsîne. Lê belê bi xwe di rastiya xwe de, yanî ev şoreşa ku îro li Sûrî dibe, şoreşa temamê gelê Sûrî ye. Civata me ne li ser hev e. Ev ne li ser hevbûna han çiqasî ziyanê digîne doza me? Bê guman gelekî zehmetîk mezin e wexta ku civata me ro ne li ser hevdû be û tim jî ji berî sala di me behs dikir me me dinivîsand û di konferansata de û di civîna de û di êdin de ku civat bi di ser hevdû ji ber me digot wê guhertin li deverê çêbibe û ev guhertin ji 2003 di me texmîn dikir me digot wê dest pê bike wexta mesela Iraqê çêbû belkî li cem me hinkî bi dereng ket 2005 mesela Libnanê dîs me re digot wê çêbibe dîs hinkî bi dereng ket. Bê talî wexta ew buhara erebî ku li Tûnis dest pê kir û mesela. Mesela li Misirê û li Lîbya û li Yemen. Li cem me jî em zanin wê bike. Ji ber wexta sîstemekî diktatorî ye û milet giyand qonaxekê miletê Sûrî perçiqand. Yanî bi derkê re ana Sûrî îmkanê wê hene, Sûrî welatekî şehreza ye, Sûrî meselen tarîxekî, dîrokek wê nî mezin heye. Baş wexta zêdî nîvê miletê Sûrî îro di bin fuqrê de be, îro wek mesela ku ku miletekî gelekî zehmet e tim berê xwe dide ji derve ka ez ê derkevim problema xwe çareser bikim, çima ez ê ne di welatê xwe de bim. Îca ev mesela han wexta ku Kurd ku em ne li ser hevdû bin, tu nikare di van qonaxê wilo de tiştê ku tu dixwazi tu bi dest xîni. Û ev tiştana ez dibêjim giş dizanin, lê belê em dikin nakin jî xuya dike yanî hinekî Zehmetî di vê meselê de hene. Yanî aneka belkî berî du roja ev kongreyê ku çêbûyî meselen baş e. Yanî ana kurd wexta bên ser hevdû mere bi xwe bide ser hevdû baş e. Lê belê li gor ku deng tê me û li gor tê nivîsandin gelek jê nebeşdar in, gelek jê nerazî ne, gelek jê rexnê wan hene. Evaya jî dide xuyanîkirin ku hîn em negiyan wê qonaxa ku em biryara kurdî bikin yek û em bi hevdû re tevlî opozisyona erebî bibin û di wir de beşdarî vê şoreşa ku îro li Sûrî dibe bibin. Berê ji ber ku munaqeşe yanî nebe yek alî, ew beşên hane di civata kurdî de û hêzên hane mezin ê gelekî li ber çav in. Hinek ji wan hene dibêjin hikûmeta Sûrî, rejîma Sûriyê anha ji opozisyona Sûriyê ereb baştir e beramber mafê kurdan. Çima em ê dev ji vê rejîmê han berdin, çima em bidin pê opozisyona hanê? Ê nizanim ev ê golo dibêjin argumentên wan çi ne? Yanî ana ev rejîma Sûrî a ku erdê kurda ji wan stand û ku nasnama kurda ji wan stand û ku erebtî li kurda ferz kir yanî ev ev rejîma hanê bû û ku vê tariyê ew mesela mersûmê ê çel û niha ku hew dihişt ku kurd dîwarekî ava bike ku deverê kurda giş ku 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 bi derkê re wek bê şelel xistê de. Xelkê me bi hezara koçber bûn diçûn Şama û diçûn Heleba û derdketin ji derve de û wek mesela yanî gelek nexweşiyê civakî ye ana mere naxwaze ku behs bike yanî tiştek nema û nanî serê kurda. Baş e ew ya berê bû bes niha behsa hilbijartinan dibe dersê kurdî û kurşê zimanê kurdî û nizam çi. Ev sîstima hanê em dizanin anaka wek bi warê ereba tu bîne. Warê ereba wexta ku qanûna avarte em rakin, di cî di ku va em ê rakin, qanûna avarte berê bi debaba neçûn ser bajara. Anaka piştî ku qanûna avarte rakirî îca bi debaba êrîşî bajara dike. Yanî ev mesela hanê Ne li gor wek mesela ku ew dibêje, tiştê ku ew dibêje me dixwazim bikim. Ez wer ez ê ji wer pir partî çêkim, ez ê ji wer re ez ê wek mesela tiştê hûn dixwazin ez ê bikim. Lê belê em giş dizanin ku ev mesele dibe ji bo ku xelkê ji ber hevdu bixîne, dixwaze ku kurda dûrî ereba bixîne, ev siyasetek wî nî bi tevayî û tim jî kiriye û tim jî xwestî berê kurda bide ji derve ku wele Tişkî we li vê de tune, Kurdistana ku ji derve ye ez ê alîkariya we bikim herin Kurdistana Tirkî ya herin Kurdistana Iraqê, lê belê ku tu li Sûrî behs bike wê çaxê ji te re qebûl nake. Îja ev tiştê ku dîrokê ku dibêjin û ku ev hikûmet wê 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 ji me re baştir be ji opozisyonê, yanî bi me ev argumentekî gelekî qels e û cî nagire. Opozisyona ku heye em vê jî hinekî waqeî bin, yanî opozisyon jî ez bi xwe gelek carî ji wan re dibêjim, wexta ku tu bi sala Te ew mejiyê behs te yanî ji pêvî te nedîtibe. Yanî di fikra te de ku tiştê ku dibêjin giş rastî ke. Yanî ev 40 sal, 50 sal, nêzîka 50 salî behs li ser te ye. Kurd tune ne û Kurd tu heqê wan tune û mihacir re nehatine vî welatî û em ê wan derxînin û yanî xelkê dijî heta ê opozisyonê ku ji dervî wan bin jî Carna jê bi wî me jî difikirin. Ev şixulek jêr divê. Ev vaye divê mere karekî bike. Yanî opozîsyon va ya ê ku dan û stendin ku ji derve re kiribin û têkiliyê wan ku hebin wî. Wexta tu bi wan rûdinê tu dibînî vê meselê qebûl dikin. Ê di hundir de belkî hinekî zehmet in lê belê ew jî ku mere wek waqî be anaka gelekî meselen simbol in hene divê. Yanî niha ez ji te ez ji te fehm dikim bibûre min gotina te birî. Bi wextê re wê opozisyona ereb baştir Tê bigihê doza Kurd çi ye û wê nêrînê wan jî li gor wê têgihîştinê be. Ez bi xwe wilo dibêjim û dest pê kirî yanî ana van salê talî rewş gelekî hatî guhertin wexta tu bipî vi bi salên berê vi û evaya jî çi dibi netîca ku kar li ser vê meselê bû yanî bi deha meselen wek bê nedwe çêbûn em ê bêjin hatin nivîsandin têkilî çêbûn yanî hêdî hêdî mejiyê wan tê guhertin dinya tê guhertin û tim jî ez dibêjim ez dibêjim wexta ku mere di Bixwaze tişkî bike ne ku tê bê tê kaxetekê xetekê binvîsîn û te pê da qebûlkirin û bû sened. Ew kaxeta hanê wek ku bi kurdê Iraqê kirin, roja ku tê kevin desthilatiyê di wê dijî de biqetînin û bavêjin. Gelek hene welê jî dibêjin. Dibê ew opozisyona hane li welatê dor û berê tecrûba wan, ezmûna wan beramber kurdan gelek tişt wê çaxê ser kaxetê qebûl dikirin bi kêmanî. Û îro tiştekî qebûl nakin. Evana li ser kaxetê jî qebûl nakin. Na na li ser kaxetê qebûl dikin ne ku qebûl nakin ev mesela hanê bes ez dibêjim divê mere karekî bi ku ev karekî dûdirêj ji alî kurda jî lazim û ji alî ereba jî lazim in ku em wek bê kondirê kongrê bi hevdû re çêkin em semînara çêkin danostin bi hevdû re em hevdû nas bikin yanî bi rastî heta neka me xweşik hevdû nas nekirî. Wexta wilo got tu ew mejî bê guhertin nerîn jî tê guhertin. Li ser kaxetê jiyana wexta dan û stendin bi wan re dibe gelek tişt qebûl dibin. Meselen hebûna Kurda tê qebûlkirin, em ê bêjin mafê wan tê qebûlkirin, tê qebûlkirin ku pirsa Kurd bi şêweyekî dîmokratî di hundirê çarçewa Sûrî dibê bê çareserkirin. A di dwa meselen Ev tehda ku li Kurda dibe bê hilanîn, yanî ev şixul divê em jê re bikin. Yanî bi min me Kurda jî hinekî me ew karê ku tê xwestin di nav Ereba de me xweşik nekiriye. Em gelekî bi problemê xwe daketine lê belê me wek pirsa xwe wek pirsa netewî me gelekî bi wan nedayî qebûlkirin û em tê dineşixulîne. Aneka karekî baş dibû, van salê dawî de bi tevayî jî bi min karekî baş bû û netîca vî karî de ez dibêjim em sîgnalên pozîtîf distînin. Yanî heta niha heşt meh derbas bûn, heta opozisyona ereb ew jî xweşkayî ne li ser hev e. Opozisyona ereb dikarî welê sûretekî ser wê bidî me? Opozisyona ereb ê ku hene ew jî îro du blokê serekî hene li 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 Sûrî. Yek jê jêr dibêjin Heyetê Tensîq a Hesen Ebdulezîm wan Îtîhadî Îştîrakî û Hizbul Ummal Sewrî wan in. Li Sûrî ji bo ku em rastî bêjin ew partiyên mezin ne di nav ereba de ne di nav kurda de ne û ev problemek e. Yanî ana li Kurdistana Iraq û li Iraq bi tevayî partiyê mezin hebûn. Wexta partiyê mezin hebin xetê dikişînin, siyasetê balansê dixin civatê de tewazunê dixînê de. Li Kurdistana Iraqê gelek partiyê biçûk jî hebûn. Lê belê du partiyê sereke hebûn em ê bêjin Partî û Yekitî Niştiman. Her du ew wek bêjin civatê radigirin. Te dî Îslamî jî belkî hinekî Ew jî li kêlek wan hebûn lê belê ev partiyê mezin bûn. Li cem me li Sûrî di nav Ereba de di nav Kurda de tu nikaribî ev partiya mezin e. Ev partiya mezin e û ku karibe xetê bigire. Her yek dibêje ez partiya mezin im. Yanî ev hinekî problem e. Ji loma wexta ku rewş wilo be şexsiyat derdikevin. Yanî şexsiyat ana di nav opozisyona erebî de şexsiyat hene. Ana tu bê Arif Delîlê, Arif Delîlê belkî ji partîkê meşhûrtir e. Tu bê Mişêl Kîlo wilo yî Fayîz Sara wilo yî Riyad Sêf wilo yî. Yanî gerek ne wilo bi rewş. Bes rewşa Sûrî ji ber sistemek diktator e û rê neda partiya û partî perçiqandin û peyê xwe derbasî nav wan kirin û ew ji hevdu qutqutî kirin û çî kirin. Yanî evaya rewş li wilo hatî. Îca ji loma ew yek jê me got heyete tensîqeyî ji alî din de Daxuyaniya Şamê heye ê ku jer dibêjin Elan Dîmeşq. Ev jî meselen bêtir partiya meselen a gel e a Hizbi Şe'bê ê ku ber yanî wek bêjin berê partiya komûnîst bû ê hevalê Riyad Tirk bûn û wekî din te dî şexsiyat in û partiyê me nî kurdî ê pê re ne. Xwan Mislimîn hene, Xwan Mislimîn di hundirê Sûrî di wek serokatî wek Çik wek yanî qaîde ji wan re tune. Çima? Ji ber qanûn hîn heye li Sûrî a çel û niha ku ê kesê ku di lê tesbît bikin ku ev vaye ji Îxwan Mislîmîn e, li gor qanûna Sûrî ev vaye îdam e sûcê wî. Belkî îdam nekin lê belê îdam e. Ev rewşa a partiyê ê bi rêxistinî ye. Lê belê ji dervî wan jî ev rêxistinê menî ê ku ê xorta derketine, ê gênca derketine bi erebî ji wan re dibê tensîqiyat. Ev karê cehdê ê serekî îro ew dikin. Û başqe jî dezgehê ê civata sîvîl hene û ew jî û ê mafê mirova hene, evane ê ku beşdar dibin di warê erebî de ê kurdî de ji xwe me behsa wan kir. Piştî gelek kongir û civînên ku li welatê dor û berê çêbûn negihîştine ti encaman, di dawiya dawî de Encûmena Niştimanî Sûrî hate avakirin ku cenabê te jî yek ji endamê wê ye. Encûmena Niştimanî Sûrî çiqasî nûnertiya opozisyona Sûriyê dike? Ez dibêjim belkî zêdî şêstî tu kar bêjî temsîl dike. Ê wexta zêdî şêstî de yanî temsîlek baş e. Em vekirîne diyalogê bi hemû kesî re bikin ku tev li vê encûmenê bibe. Ev encûmen ne ku em bêjin rêxistinekî ya jî wek bêjin hevgirtinek siyasî ye. Encûmenek wek dezgehek e. Dezgeheke netewî ye ji temamê Sûriyê re hemû kes kare tê cî bigire. Lê belê ê ku tê cî bigire Divê daxwazê ku qebûl bike ew wek bêjin armancê ku em li ser bûnî yek. Yek ji wana mesela ku ev rejîm divê bikeve bi hemî simbolê xwe ve tev wan serokê cemhûr. Ji xwe min dixwest ez vê xalê bêjim niha gelek cihan tê gotin. Li ser we ser grûpa kurdî di hindir Encûmena Niştimanî de no hûn kî ne, hûn nûnertiya kê dikin, kê rê daye we hûn her nûnertiya kurdan bikin. Em vê meseleyê dibînin, rast e ev ev heq e yanî me re pirsê wilo bike û ji xwe mesela nûnertî te dî îro bi tevayî yanî tu kê bînê wê êdin bê evaya kê nûnerî dayî te yanî bi me talî ku kar dide xwe yanî kirin bêtir. Îca di vê mesela hanê de Em şixulê 25 akademî em li hevdû civiyan, yanî ê ereb bûn û ez jî wek bê ji alî kurda de tê de bûm. Wek me munaqeşe kir vî alî vî alî rewşa opozisyonê çawa ye û li ku disekine û çima yanî bi ser nakeve. Talî û ji xwe gelek jê ji ê ku hazir bûn wek bê profesorê ê unîversîteyê bûn, hinek li Amerîka ne, hinek li Ewropa ne, hinek mesela li Xelîcê û bêtir jî ê ku mesela ku ulûm siyasî û îxtîsasê wan yanî bi hawakî gelekî profesyonel hirefî wek bêjî xerîta Sûrî a civakî li pêşiya xwe danîn, a siyasî li pêşiya xwe danîn, çi grûpê ku hene ê ku ku miletê hene, çi dînê ku hene, çi siyas wek bê partî hene giş wek bêjin hatin pêşkêşkirin û bi çi awayî û bi çi rengî ku merê karibe wek bêjin meclisekê ava bike, encûmenek niştimanî ava bikin. Li ser wî asasî kar hinekî hat belakirin ku em karibin danûstendinê bikin. Ji alî min de wek bêjin karê kurdî teslîmî min kirin û min kar danûstendin bi heme wek bêjin partiyê ê Sûrî re kirin û wek bêjin tevgerê vê ciwanan kirin û gelek şexsiyatê ê ku em dizanin yanî ku çalak. Mebesta te te kontakt bi hêzên siyasî ê Kurdî Sûrî re kir? A, min kontakt bi wan re kir, wek mesela di riya telefona re, di riya e-maila re û min ji wan re da xuyanîkirin ku va tişkî wilo dibe û em hazir bin ji vê meselê re. Heyf yanî geleka ji wan bersev neda yanî xwe mecbûr nedîtin ku tev vê meselê bibin. Lê belê hinka ji wan bersev da ji nav wana du partî ê ku berseva me dan û îro ew bi me re di encûmenê de ne, Yekitî û Azadî. Ev ê din bersev nedan yanî elmen ku me berî kişa jî elmetî wan kir û me ji wan re got û me dixwest ku bên û ana jî em dixwazin ku bên. Wekî din bi tevgerê ê ciwanan re jî me ji wan re got û li eynî wext danûstendin ê dijî bi ê ereb re gişar dikirin. Yanî kesek dûrî meselê nehat xistin. Yanî me me dixwest ku giş beşdar bin. Lê belê wexta ku hinek meselen ana daxuyaniya Şamê ez zanim karekî xurt pêr bû ku bibin. Em ê bêjin Heyetê Tensîq karekî xurt pêr bû ku ku bibin. Ixwan Mislimîn meselen kar bi wan re bû ku dixwestin ku ew jî bên. Ewilî ne ne tev vê meselê bûn. Ê dû re hêdî hêdî ev meselenkî pêş biket. Di wir de dawak hat ji me re ku em herin Dewha. Yanî însiyatîvek hebû xuya dike ew Merkez Dîrasat ê Ezmî Bişara yê nizanim ha Qeterî li dû bûn ne li dû bûn ev îşê wan yanî em çûn Dewha. Dewha li gor ku me fêm kir yanî em wek şixulê grûpa ava Stenbolê nav li me kiribûn ew grûpa me nî akadîmî û başqa grûpek din ê jêr dibêjin Mecmuat El Emel El Wetenî û yek din jî ê dibjêr bê Teyar El Îslamî El Misteqil ê wek Îmadedîn Reşîd û Fîda Meczûb em şeş heb ji wê de em çûn wê de. Ez wek kurd bûm di nav wê grûpa hanê de û li gor ku min bihîst ku wê kurdekî din jî birader yanî ji ber tim min pirsî ku gerek kurd hazir bin yanî li wê de ku biraderek wê bê wê ew jî hazir bibî yanî heyf ew biraderaya nikarîbû hazir bibaya ji rêxistinek siyasî bû ji ber ku wek bêjin nikarîbû ku Sûrî derketaya. Ê em çûn wê de me dî ku heyete tensîq xwestine, me dî ku elan Dîmeşq anîne û ixwan nanîbûn a û ew grûpa Stenbolê anîbûn. Wê çaxê min de'w kir. Min de'w kir min got gerek kurd hazir bana. Ê wê çaxê Reca Nasir Çil min vegerandê heyete tensîq. Got kurd te dî di heyete tensîq de ne û elan Dîmeşq de ne, vayî em wan temsîl dikin. Min got ev vaya temsîlek çênabe ev temsîl. Kurd îro li hevdû dicivin, partiya wan baş qene, gerek wek partî bên hazir bibin, dû re heme partî ne di heyetê tensîq de ne. Azadî û Yekitî û em ê bêjin Teyar el Musteqbel û partî ê Ebdirehman Alûcî ev ne ne di heyetê tensîq de ne û partîne din jî hene meselen ê ku veqetiyane ji ê din ne di heyetê tensîq de ne. Divê xisûsiya Kurda bê îhtîramkirin, divê ku Kurd hazir bin. Û li wir li Dewha. Bariha min meylek şand ji Doktor Ebdulhekîm Beşar re, min jê re got, min got hayê te ji vê meseleyê hebe, çîroka kulo dibê ji bo hûn di sûret de bin û dor ez vegeriyam Swêd, min telîfonek jî ji kek Hemîd Hec Derwêş re jî min kir, ma ew xwe sûret de, min got hayê we ji van mesela hebin yanî em bi hev dor peyivîn, ma ew xwe sûret de, ji ber dixwestin wek îtîlafek siyasî çêkin di orta Ela Dîmeşq de û di orta Heyetên Tensîq de û dorta Ixwana de. Me ê wek navê me kirin Grûpa Stenbolê, me got bavo em ne heyetek siyasî ne, em hinek akadîmî ne, hinek hemek menî siyasî heye, hemek menî wetenî heye, lê belê hûn vî karê hanê bikin. Çima jî me gelkî xwe neda ser, ji ber me em pê hisiyan ku mihawelak heye ku wek riya diyalogê bi bi rejîm re vekin. Yanî bê ku em derbasî va dîtalê dûr û dirêj bibin, di dawî de Encûmena Niştimanî Sûrî çêbû û hin grûpa Kurd in di nav de û cenabê te jî yek ji ji komîteya hana bi rêveber ji heft kesan e ez bêjim yan ji pênc kesan e. Ji heft kesan e. Niha Kurd dipirsin, We ji Kurdan re çi kir? Yanî we çiqasî karibû mafê Kurdan derbasî vê meselê bikiran? Ez spas gelekî ji bo vê pirsa han. Ev encumena han te dî li ser asasê ku encumena got 15 meha niha di me wek bêjin damezrand. Wê çaxê jî me got, me got em vekirî ne, yanî ne ku meniya xwe em li vê de me temam kir û qediya. Di wê a ku me damezrand, yanî wek bêjin peymanek heyî me li hevdu kiriye, wek bê mîsaq e. Ji xwe di wir de em û biraderê Azadî û Yekitî û endamê dijî ê ku di kutla kurdî de di hundirê wek bêjin encûmenê de me li hevdu kir, me got kanî em li ser vê meselê em li hevdu bikin, em em çi dixwazin yanî. Ji xwe berî wê jî ji ber me gelekî munaqeşe kir di hundirê wê wek bê wexta hazirî me jêr dikirin di wan civînê mezin de. Yanî heta wana got ku em pêşniyar dikin ku hûn şixulê saet û nîvekê du saeta ji me re ser pirsa kurdî bipeyivin. Ew xelkana giş hazir bûn. Em rabûn çar kes yanî ez û wek bê Ebdilbaqî û Xelîl Kerro û kek Mûsa Mûsa em li ser pirsa kurdî li Sûrî ji wan re peyivîn ji heme alî de. Yanî çilo mesela ku perçebûn çêbûyî mesela Sykes-Picot ku çilo em ne eqelîk in ku em wek mihacir bûn û em hatine, em xwediyê erd bûn, xwediyê mesela welat bûn. Wexta em beş kirin û em tev li Sûrî kirin, me got em tev gundê me û bajarê me û heywanê me û çikê me tev li Sûrî kirin. Bi vê çarçewa hanê elmuhim ez naxwazim wextê gelekî bigirim, mesela ku çilo Yanî heqê me bi derbkê re hat windakirin. Ne ji alîkî di tim ez dibêjim tehda du alî li li miletê me dibe. Ne hiqûqê wî heye ji alîkî di dijî wî diçewisînin. Yanî çi wek bêjin meşrûê ê ku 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 dixwazin ku hêdî hêdî wî tune bikin, erdê jê distînin, nasnamê jê distînin, wek bi zorê dikin ereb. Ev tiştana giş me behs kir. Heta gelek xortê wan jî behs dikirin. Baş e hûn dibêjin Kurdistan bi ku baba Kurdistan pirsa Kurdistan ferzî hûn jê vediciniqin ew bi xwe ne tiştekî yanî we nerînek siyasî we gelek daye. Kurdistan yanî devera Kurda yanî mintîqa Kurda yanî ji vê veneciniqin. Hûn ala Kurdî hûn di meşê xwe de hildidin. Min got ev ala Kurdî ev wek nasnama me ye. Wexta tu alê bilind dikin ne meniya xwe ku tu bêje ez ê perçe bikim û ez ê welatekî çê bikim. Yanî va li Swêd her wilayetek wan alek wan heye. Yanî ev mesele, wexta tu van mesela dibêjî bi şêweyekî xweşik tu ji wan re dibêjî, yanî tê qebûlkirin. Bes wexta tu bi eşq tu meseleyê terh dikî û ê hemberî merov ku ne hazir be ji meseleyê re wê çaxê konflîkt derdikeve. Ev tiştana çiqasî eks bûn ser belgehan? Îca belgehan, belgehan rabû me tesbît kir di hundirê belgehê de. Te dî me got yek jê El-î'tîraf el-destûrî bil-hewîye el-qewmîye el-kurdîye, yanî wek bê wek destûrî bê qebûlkirin, di destûrê bingehî de mafê kurdê wek kurd bê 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 pejirandin, a di dua pirsa kurd bi şêweyekî dîmoqratîk, adil çareser bibe di hundirê çarçewa Sûrî de. Avaya xalak taybetî yê li ser kurda me tesbît kir di wê mîsaqa hanê de. Başqe jî xalê dijî wexta tu dixwîne. Hemû kes wek hevdû ne miletê Sûrî meselen ku divê wek bêje ferq tune bi di orta meselen çi yanî çi milet bi ya jî çi dîn bin yan çi bîr û baweriyê siyasî bin heta ku ferq tune bi di orta jin û mêr de yanî ev meselana giş hatin tesbîtkirin. Dewleta ku bê divê bi şiklekî medenî bi medenî yanî bi mena Elmanî jê carna gotina Elmanî jê ve ciniqin me goya bo medenî jî em qebûl dikin dîmoqratî be mesela hilbijartin be ev tiştana kiş me got. Ana divê di vê meclisa hanê de ew mîsaqa hanê heta aneka me munaqeşe nekiriye. Yanî me gotî ji xwe bê bê munaqeşekirin wê şexê kutla kurdî gişt divê li ser hevdû bin û em ê vê meselê munaqeşe bikin û berî wê jî wexta ku ev guftûgo me dixwest ku em berfireh bikin me ev mîsaqaya şand ji daxuyaniya Şamê re Riyad Tirk bi xwe lê nerî got qebûl kir û şand şandin ji ixwana re jî em ê bêjin ku wexta hûn dixwazin tev vê meselê bibin wan jî ku em qebûl dikin û ana jî em ê bi hevdû re kar bikin ku ev bê meseleyanê ser belgeha Tesbît bikin, ji xwe me daxuyanî kirin, me got ku ev tiştaya bê guhertin ji binî de em qebûl nakin, na em ê bixwazin ku em li ser ava bikin û em li pêş xînin meselê. Ji ber gelek xelk metirsînê xwe didê pêş wek cenabê te kerem kir we ewna bi rengekî xistin sûretê doza Kurd, gelê Kurd di Rojava de. Tevî wî hawî jî hinek nûnerê Encûmena Niştimanî derdikevin ser televîzyonan, ser dezgehê ragihandinê, Yanî kurdan naxwazin nas bikin wek neteweyeke esasî ku li ser erdê xwe ye. Ev heyf ev şaşî çêbûn. Yanî ev şaşî çêbûn. Yek ji wan meselen berî du sê roje ew gotinek a li ser zimanê Burhan Xelyûn meselen derket. Yanî di wê çarçewê de çawa çêbûye ez bi xwe min baş lêgudarî nekir. Bes min li ser xwend û min hinekî teqîb kir. Wê çaxê kutla menî kurdî me daxuyanîk derxist me got vê meselê em qebûl nakin û wek mesela divê hebûna kurda bê qebûlkirin û min bi xwe jî minamak ji wan re şand ji ê wek bêjin birêvebirtiya û berpirsiyariya a vê encûmenan wek bê niştimanî a Sûrî yanî min ji gişa re şand ne ku tenê di ê ku di ê ku bê mektebê tenfîzî yanî min ji Emanil Amê gişê re şand û aneka wek bê bersevê wan giyan min Giş dibêjin tişkî baş te nivîsandî, ez jî min pirsa kurd ji ewilî heta talî, min got mesele divê wilo bê fêmkirin, mesele ne ku em mihacirin hatin welatê xwe, divê hebûna me re bê qebûlkirin, bi şêweyekî destûrî bê qebûlkirin, mesela ku te'de ku li kurda dibe ew te'de bê hilanîn, te'de jî min dest pê kir mesela hîzam û ihsa û mesela ku ku te'rîb û heta mesela ku Deriyê kuliyatê şurta û ê cêşê û be'satê dîrasî û êdin wan giş li pêşiya xortê me digirin ku deverê me bûne deverê ji bo talanê û êdin yanî bi kurtî giş hat gotin. Ê aneka li gor hinek ji xwe bê sibê berî ez bêm vê de jî hinek biradera telîfon kir ê ji ji Eman El Emmê got nama te şandî em gelekî jê pisnê ye û aneka jî em ê çî bikin em ê wek bêjin yanî di nav xwe de em ê daxuyanîkê derxînin ku vê ev mesela hanê ku em qebûl nakin û a di dua jî em doz dikin ku em wek kongirekî çêkin di orta rewşenbîr û siyasetmedarê kurd û ereb de ku em li ser van mesela rûnên û xwe şik ku em tesbît bikin û em zelal bikin. Yanî proses bi me ne ku Bi carkê yê me re ji hevdu dixeyî du çi. Em bêjin nebêjin em şirîkê welatekî ne. Yanî ev ev divê di me ji yê me re de bin. Em nikarin bê em ji wan xeyîdîn û îşê me bi wan nema. Îro şoreşa ku li Sûrî dibe bi me gişav girêdayî ye. Ev rejîma îro ku dimeşe yanî tadê li me gişa dike. Rast îro dixwaze ferqê têxe nav me re de hûn baş qene hûn baş qene. Ew ji bo ku emrê xwe dirêj bike. Ev rejîm me ceribandiye û em zan pê bê çi kiriye serê Kurda. Îca ji loma bi me ew guhertinê ku wê çêbibin li Sûrî Ez bi xwe guhertinin pozîtîf dibînim, hêviya min li ser vî nifşê min î ciwan e, çi ê ereb bin çi ê kurd bin, ku ev kompleksê wî tune ne, ev nerînê wî nî teng tune ne û başqe jî rewşenbîrê ereba ana gelek jê pirsa kurd qebûl dikin û hejmara wan bêtir bûye, hinek jê hîn mejiyê wan zelal nebûye, yanî wê rojê ez bi wan re peyivîm Burhan Xelyûn jî hazir bû, min got tiştê carna em dibînin wexta ku em ji we re behs dikin ku hûn hîn Nikarin xwe ji hinek nerînê behsiya xelas bikin. Min got avaya divê mere ji vê xelas bibe. Wexta hûn jê xelas bibin hûn ê binerin ku mesele gelekî rehet e, mere xwe şikare hevdu qebûl bike û tu dinya xera nabî yanî. Gelekî baş e. Encûmena Niştimanî Sûrî wexteke dirêj ser re derbas nebî ku hatiye damezrandin. Kesên hane ku li ser paşeroja Sûriyê ditirsin û dilê wan bi hemû gelê Sûriyê ve hene. Tu dikanî ji wan re bêjî we heta niha çi kirî, hûn ê çi bikin? Heta aneka me gelek kar kirine, êdî ca karekî mezin e, ne mesela karekî rehet yanî. Yanî aneka bêtir aneka karê me nî serekî ye ku tê bixwaze ku tu reyek bi tevayî di nav dewleta de ku tu çêke ku piştgirtiya miletê me bikin ku wek mesela ku wek dextê li ser hikûmeta Sûrî bikin. Yanî em me dest pê kir em hinekî em geriyan hinekî li welatê Ereba jî û li heta li ê Ewropayî jî meselen danûstandin ser heta ser mistewa wezîrê derve bi wan hat kirin û li vir ez dixwazim bêjim ku li Tirkî bi xwe jî ji bo ku ez hinekî dixwazim zelal bikim dîtinek di orta encûmenê çêbû di orta. nava wezîrê derve ê Tirkî de, Ahmet Davutoglu. Em belkî 12 13 heb bûn ji encûmenê yanî serokatiya wê hazir bûn û ji alî wan de jî hinek hazir bûn. Elmuhim gelek tişt hatin gotin min dixwest ez li ser mesela Kurdî bêjim. Wê çaxê min vekirî jêr got. Yanî dor hat min û min jê pirsî. Min got ana tu yanî ez dinerim ana wexta tu dibêjî sifir meşakil me'el cîran ev siyasetek baş e û tu dixwazî problema nehêle. Yanî kêşeyan bi cîran re nehêlin. Kêşeyan bi cîranan re nehêlin ji binî de. Min got kêşeya kurdî heta ku çareser nebe li Tirkî bi şêweyekî dîmokratî adil yanî wek bêjin aramî nakeve deverê de. Û wexta pirsa kurdî li Sûrî jî ku bi çareser nebe bi şêweyekî demokratîk adil, aramî nakeve deverê. Hûn dixwazin îro têkiliyê xwe hûn bi erebar çêdikin, hûn ê di riya kurdar derbas bin. Ereb dixwazin têkiliyê xwe bi tirkar çêkin, wê di riya kurdar derbas bibin. Kurd îro miletekî Esasî ne di mentiqê de, wek ereban e, wek tirkan e, wek farisan e. Ji loma divê ev pirs çareser bibe û bi şêweyekî aramî ku karibin giş bi hevdûr bijîn û wek mesela ku karibin ku rewşa mentiqê giş bikin bi heme awayî. Li gor ku min jê fêm kir ew bi xwe pozîtîf bû ku ez tev li nerînê te dibim. Ev tiştê tu dibêjî giş rast e û em bi xwe jî vê hewldanê didin û dixwazin îca vaya pirsek din e hinekî di vê meseleyê de. Lê belê mesela Sûrî ana ku ku em vî karê hanê dikin pirs te ji min pirsî mesela encûmenê yanî ana em danûstendinê dikin em dixwazin wek bêjin piştgirtiyak navnetewî ji miletê xwe re peyda bikin ji alîkî din jî ana ka wek bêjin hinek dezgehê me çêbûne ê çilo wê alîkarî bi hundir re bikin. Ji ber em zanin rewşa xelkê me zehmet e, rewşa wan î ekonomî zehmet e, rewşa danûstendinê û komînîkaxûn zehmet e. Ana em di vê çarçeweyê jî dixwazin hinekî alîkariyê bi wan re bikin. Di warê mass media de meselen em tên dişixulin ku em dixwazin ku hinekî dengê wan derxînin û ana yanî heyî jî mesela televîzyonê tedî belkî meselan ku kenala televîzyonê ku tê dişixulin belkî hinek Tiştin hene kenalên ê biçûk hinekî hene an em dixwazin hinekî vê meselê geştir bikin û wek te got yanî emrê me hîn meha xwe me hîn neqedandiye. Ji loma gelek şixul li pêşiya me heye lê belê em nesekinîne û îro kesê me li hemû dewleta hene. Îro meselen li Amerîka dezge danûstendinê dikin çi bi miletê Amerîkî re be çi bi dewleta Amerîkî re be li Fransa meselen miletê Fransî re bi hikûmeta Fransî re li li Brîtanya li Li temamê devera li vê de li Swêd yanî em em yanî her yek kar nesekinî lê belê hingî pir e carna jê nayê xuyanîkirin ew kere. Di nav Kurdê Sûrî de wek cenabê te jî zanê gelekî destêwerdan çêdibe. Ji gelek aliyan ve tê gotin dibêjin hinek grûp hene di nav Kurdê Sûrî de ku bi şêweyekî çalak xelkê ditirsînin, li xelkê didin ji bo xwe dernekevine xwepêşandanan. Bi te metirsînên herî mezin Li ser Kurdî Sûrî çi ne? Bi rastî evaya cê heyfê yê tiştên wilo em dibihîzin yanî di riya înternêt wan re te dî wexta ku tê gotin em ji wan re dibêjin jî. Yanî bi min metirsiyê ê herî ê ku ez jê ditirsim ew mesela ku wek bê aşt Yanî nakokî ku di hundirê civata kurdî de bi xwe bi xwe çêbibin. Ana yanî em vekirî bêjin ji hevdu re, em du nerînin di hundirê civata sûrî de. Nerînek jê dibe em ê beşdarî vê şoreşê bibin, şoreşa sûrî û em jî wek miletê kurd beşek in ji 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 miletê sûrî û tiştê tê li ser wan tê li ser me ro û îro wek bêjin Sibê ku demokratîk bê ji me tivar tê. Nerînek tê dibêjin na te dî ev vaya metirsî heye mesela hikûmet rast xerab e lê belê opozîsyon jî wek bê heqê me ro nadime û tu kamê binerin gudarî bikin. Hinek ji wan heta dibêjin ku hikûmet tişkî me de em ê qebûl bikin lê belê li gor bîr û baweriya me tu gerentî ji wî tişî re tune yê ê ku tu bistînî wexta ku sîstemek demokratîk tune be. Yanî sîstemek wexta dîktator be ku îro da te sibê xweşkayî kariş te bisîne û tecrîba Kurdê Iraqê li cem me ye. Seddam Hisên di di 1972 yazdeh Azarê Xwedê giravî da wan û li hevdû kirin lê belê ji ber dîktator bû roja ku xwest xera kir. Ya lê belê wexta sîstem bibe dîmokratî wê çaxê gerentî jê re heye. Ji loma ez dibêjim ji Sûriyê re îro ji miletê me nî Kurd di Sûriyê re em gelekî miqate bin li vê meseleyan. Nerînê me nî siyasî belkî ne wek hevdû bin, Me re rêzê ji nerînê hevdor bigire û me re tu carî rê nede, rê nede em hemû kes gunehkar in û hemû kes mesûl in ku bibi sebebê ku tu bi çek problemê xwe di hundirê civata Kurd li Sûrî de çareser bike, bi me evaya tenê rejîm jê fêde dike. Kurd ji binî de ji binî de fêda wan tê tune û şerê birakujî di nav Kurda de bi min şerekî gelekî te'l e û li Kurdistana Iraqê ez bêjim tiştên wilo çêbûn heyf û em hêvîdar in ku ew rojê reş wê ji nav de venegerin û ez hêvî nakim ku em li nav Kurdê xwe li Sûrî vê meselê bibînin. Kak Ebdulbasit xwendina te ji paşeroja Kurdê Sûrî re çi ye? Paşeroja Kurdê Sûrî re ez dibêjim ku em li ser hevdû bin û em li hevdû guhdarî bikin û em bi şêweyekî stratejîk em bi hevdû re danûstandinê bikin. Yanî ana wexta ku em binerin îro problemek tê yanî em wê li ser me gişa bimeşe em bêjin nebêjin ku em li ser hevdû rûnên û em alîkariyê bi hevdû re bikin bi me wê cîkî menî girîng û taybetî di hundirê Sûriya nuh de a ku bê. Yanî ev sîstemaya namîne. Yanî ev ez bi vê bawer im yanî ku namîne belkî salkê dirêj bike kêm bike nizanim çawa wê gelek bên kuştin û ev haya jî qelenê wê yanî em zanin ji roja destpêkirî em zanin ku mesele yanî ne ne wilo ye ne ne bi rehetî mesele. Kurd jî wexta ku cihê xwe bigirin û kurd faktorekî xurt in wexta ku em hevdûgirtî bin û li ser hevdû bin. Lê belê wexta ku em bela wela bin û wek mesela ku em bi xwe bi xwe şerê hevdû bikin, em qeweta xwe ji bedêla di hikûmetê di xerc bikin, em di hevdû di xerc bikin û em wek mesela yanî wek bêjin rûpelê hevdû reş bikin, bi mê wê çaxê em ê tev di jî wenda bikin. Bi hêviya ku Kurd tiştekî wenda nekin û mafê xwe ê rewa bi dest xin, gelekî spas ji bînerên Kurdistan TV re ku heta niha hûn li pêş ekranê me man û gelekî spas ji Doktor Abdulbasit Seyde re ku beşdarî programê me bûn. Spas gelek spas ya Rewasa.